Û eve jî diyariye bo mayka we paytext înşallah em hezkin ji me qebîl bikin. Ev hizre me kir me viya bi karê xwe em piştevaniya welatê xwe bikin bi karekê cêwaz û akademî. Ew jî em rabin çêkirina madê fomî yê vî kurkî morîdî ê bi trend sosyal medya digel du komkirin du bite yek. Ev jî wek diyarî me pêşkêşî Rêveberiya Giştî ya Perwerde Duhokê. Piştî me pêşkêşî wa kirî bi tirî 300 qit'a û bo 300 qutapxane bineret digel baxça. Armanca me û hedefa me ew bû me viya evî karî bi rêka kawa rêklam vî karê xwe xizmeta welatê xwe bikin û ev jî diyariye bo mayka we paytext înşallah em hezkin ji me qebîl bikin. Belê ev madê fomî ye te me yê çêkirî ev taban tabaqet mezin têne çêkirin bi amîrê taybet in û wextek jî pê divêt heta bêne çêkirin lê me viya em hizreka cêwaz û ya akademî bît em xizmeta û piştevaniya welatê xwe bikin lewa me ev ê çêkirin. Belê ev madê fomî ye gelek kes şarezat barê reklamê de zanin ev madeke bijne 8 milîmî ye û hatiye çapkirin bi milewen ser du tabaqa. Taban ev hizir nêzîkî 10 roja heta bête çêkirin nêzîkî 300 qit'a me ser şûl kirî. Bes me viya em xizmeta welatê xwe bikin bi rêka kawar reklam û em şên her kesekî daxwazê ji me biket her şêwa qebare em şên bo van çêkin înşallah. Ev nêzîkî 7 heta 10 roja em mayne pê ve û em nêzîkî 5-6 karmend stafê kawar reklam em mayne vî karî ve û elhamdulillah ev bo trendeke sosyal medyayê de bo xizmeta welatê xwe bikin.